Diçim Enqereyê Fîdel Öken yasanas ji bajarê Enqereyê li ser vê mijarê li gel me ye. Berêz Öken silav li we bin. Yanî ev guhartina navnîşanê heta çiqas rast e? Teqîba vê yekê li nifûsê hatiye kirin yan ne destpêkê de divê heta ku belge hebin li ser vê yekê ka çawa navnîşan li cihekê û bi hejmara ku niha êmaje pê tê kirin. Li hinek cihan her behsa wê yekê nayê kirin ku xelk lê jiyan dikin. Wêran in jî lê nav li wê derê hene ji bo dengdanê. Heta çend ev yek rast e, dîvçûn bo hatiye kirin. Li Tirkiyeyê bi salan e di tevahiya pêvajoyên hilbijartinan de tiştek e ku li gorî qanûnan nayê birêvebirin û hemû partiyên siyasî yên ku beşdarî hilbijartinan dibin mijarek e ku li derveyî qanûnê tê kirin e. Ev guhertinên di destûra yasayê de têne guherandin ku di vê çarçovê de dibêjin hûn dikarin îqama xwe veguhêzine cihek din li wir dengê xwe bidin û û her wiha di navbera muxtaran û gerekan de hûn dikarin bi wî rengî navên xwe tomar bikin û dixwazin bi wî awayî navan bişimitînin û wisan beşdarî hilbijartinan bibin. Dema ku ev yeke jî bi wî rengî dibe. Xelk, xelk dikare nerazîbûna xwe û herwiha gileyên xwe pêşkêşî wan liqên komîsyona hilbijartin yên wan yên mehelî bike û ku niha li cihekê nêzîkê hejmareke gelek kêm bo nimûne 100 kes lê dijîn 500 kes navê wan lê hatine tomarkirin ev e çavkaniya xwe ji wan kêm û kurtiyên di yasayê de digire û Û ev yeke dikare dikare bi awayeke rasterast ji aliyê ji aliyê rêveberiyên xwe cî ve bê redkirin, lê ev yeke nayê kirin û dixwazin bi vî awayî navên dengdêran veguhêzin û îradeya hilbijartinan ji holê rabikin û û ev encamên hilbijartinên ev encamên hilbijartinan her çend bandorê li Bandorê li tevahiya Tirkiyeyê neke lê dikare di hilbijartinên muxtariyan yên rêveberiyên xwecihî de jî gelek bandorê bike û niha jî ev kiryareke dervê qanûnî tê encamdan. Berêz Fîdal, eger bi vî awayî be weke ku hûn dibêjin ev yek heye, tê kirin. Hejmar ya navan weke bi awayekî wehmî mirov dikare bibêje tê ragihandin ku li hinek navçeyan heye. Heta çend dê vê yekê kartêkirin dê bandoriyê li ser encamên hilbijartinan bike eger li cihekî bo nimûne bila 10,000 kes bin lê hatine zêdekirin nav bi awayekî wehmî û ew kesane bi xwe nînin dê çend kartêkirinê li encamên hilbijartinan bike. Di hemû hilbijartinên Tirkiyeyê de di derbarê hîleyên ku têne kirin de gelek îdia têne behskirin lê ya ku me kariye çavdêriyayê bikin tu hîleyeke hilbijartinan bi awayekî rasterast encamê bandorê li encamên hilbijartinan nake û li hinek navçeyan navçeyên biçûk dema ku bi wî awayî hîle hatine kirin wê demê dikare eger hilbijartin di navbera encamên hilbijartinê di navbera du aliyan tenê de bê dibe ku bandoreke mîsoger lê bike lê eva rasterast bandorê li encamên hilbijartinan dike ku weke dengdêrên xeyalî hatine tomarkirin û Li navçeya Başûr Rojhilatê Tirkiyê de eger mirov bifikirê ku li wan navçeyên ku HDP bi awayekî berçav partiya yekem e, nikarin bandorê li encamên hilbijartinan bikin. Lê cihên ku herî zêde ev hîle lê tê bicihkirin ew bajar in ku di navbera du partiyan de zêdetir rikberî heye û pêketine nav pêşbirkekê ku Dibe ku şaredariyek derbasî destê partiyeke din bibe û dibe ku hinek rê û rêbaz û hîleyên din jî bêne bikaranîn. Berêz Fîdel, niha behsa eskeran jî tê kirin. Weke hûn dizanin ku di qanûna Tirkiyê de eskerên normal mafê dengdanê ku rutba wan nîne mafê dengdanê nîne lê ên ku daîmî ne û rutba wan hene wan mafê dengdanê hene. Bi hejmar be eger her çend jî bin ev eskeran e dê çi guhartinê di encamê hilbijartinan de bikin weke ku ew dibêjin dengê eskeran. Şimdi. Oy kullanması mümkün olmayan Niha kesên ku nikarin deng bidin lê rabin dengê xwe bidin, ev hejmar ne zêde ye ku ji bona leşker û serbazan dibêjin, lê eva hejmareke gelek kêm e û rastewxwe bandorê li encamên hilbijartinan naket. Li Tirkiyeyê ji xwe bi salan e şaştiya herî mezin ya ku hatiye kirin ew e ku weke ku wê hîleyên hilbijartinan bêne kirin lê li cihên cuda cuda bi taybetî di warê opozisyonê de ez dibêjim di hindek mijaran de hinek feraset derxistine holê û ji ber hindeyê dijberiya xwe ya ku kirine nekarine hilbijartinan bi dest xwe ve bixînin. Û ev hîleyên hilbijartinan helbet li gelek welatên pêşketî yên cîhanê jî çêdibin û li Tirkiyeyê jî mekanîzmayeke ku vê yekê kontrol bike heye. Lê mijara girîng ya ku mirov bala xwe bide ser ew e ku nerazîbûnên pêwîst bi awayekî rast bêne pêşkêşkirin û di dema hilbijartinên de çavdêriyeke baş bê kirin û nerazîbûn jî bi awayeke rast bêne kirin û nexweşiya herî mezin ya li Tirkiyeyê ew e ku piştî hîleyek tê kirin Li pişt wê yekê de ku partiyên siyasî nekarine pê de biçin û nekarine li mafê xwe yê hiqûqî bigerin û ev bûye û Niha behsa vê yekê tê kirin ku rastiya wê heye. Partiyên opozisyonê ti gavek vê derbarê de avêtine. Yanî bo nimûne ti komîteyek, ti komîsyonek hatiye pêkanîn bo dûvçûna vê babetê, vê mijarê û teqîbê li ser van navan bikin, bizanibin bi rastî jî ev navane hene, lîste hene û çi rastiya wê derxînin ji bo ku li dij derkevin. Şimdi maalesef bu konuda bir oluşturulmuş. Mixabin di vî warî de komîsyoneke taybet ya ku hate avakirin nîne. Opozîsyon piştî hilbijartinan, bi taybetî piştî ku desthilat hilbijartinan dest hilbijartinan de ser dikeve û radibin mijareke hîleyê dixine rojevê û demekê ev rojev berdewam dibe û li pey wê de jî Di derbarê wan îdiayên ku hatine behskirin ne daxuyaniyeke ku xelkê têr bike tê dayîn û ne jî ew pêvajoyên hiqûqî bi awayekî rêk û pêk têne birêvebirin. Ango heya îro wisa bûye di hilbijartinên derbasbûyî de jî di dema giştpirsiyê de jî pêngavên ku Komîsyona Hilbijartinan avêtibûn beriya ku hilbijartin bêne encamdan ku Dema karê komîsyonê bê berdewamkirin û di vî warî de û gelek biryaran da ku opozîsyonê gelek qiyametek mezin rakir û got ku eva hîleya herî mezin a hilbijartinan e û di vî warî de pêwîst bû ku gelek pêngav biavêtana. Lê tu tişt wê demê nekirin û rabin bibêjin ku sibê dema ku hilbijartinan de binketin yan jî bi wan biryarên ku hatine wergirtin re ev hilbijartin hatine encamdan û mirov rabe ew encaman rexne bike wê tu encamên xwe nebe û di vî warî de Gelek gelek helwesteke lewaz heye. Pêngavên pêwîst jî nayê tavêtin. Spas bo te Barêz Fîdel Öken Yasanas ji bajarê Enqereyê tu li gel me bû.